Naharê tev negidanî hey nar hey nahar naramin Vê naharê tev negidanî hey can hey can emrê min Avde avde hillanî nar hey nar naramin Avde avde hillanî can hey can emrê min Naqşê ecem serdanî nar hey nar naramin Naqşê ecem serdanî can hey can emrê min Firyal Çolî, Hevseroka Desteya Çandê li Kantona Cizîrê her wiha Komîteya Amadekar di nava Pêşengeha Şehîd Herekol heştemîn di bin dirûşmeya Em bi hev re xwendinê bikin şêwayekî jiyanê. Ev pêşengeh bi serpereştiya Desteya Çandê yê Bakur Rojhilatê Sûrî her wiha bi alîkariya Desteya Çandê ya Cizîrê wek Komîteya Amadekar ez karim hinek karê vê pêşengehê bidim nirxandin. Nêzî 15,000 navnîşanên pirtûkanî beşdarî bûnê û 54 weşanxane û hem her wiha pirtûkxane û dezgeh û saziyên tevlî vê pêşengehê bûne. Di nav de 143,000 pirtûk in ê ku li vê de niha hazir. Her wiha rastî di nava programê me de ku hatî eyarkirin heşt roj in ji 15 mehan deha di dest pê dike heya 22 mehan deha. Li kêleka heşt rojan jî tije têr derbas dibe ew rojana jî niha roja sêyem e li vê de em hazir in û roja me giyayî danî nîv roj jî serdan ji salê borî jî ji ber ku roj pir dirêj in serdan rehet rehet dibe. Me derfet vekirî ji kesên ji dervî bajar werin têkevin rawestandina nava karê kesayetekî de yan jî rawestandina dibistana û zanîngehan. Ji ber vê yekê me hinekî rojê xwe dirêj kirin, zorî zehmetiyek me kişandin jî tevlî ew êşa ku me kişand jî ew dorpêçkirina derdora me jî me derfet dayî her kesî ku bi serdana vê pêşengehê bike. Di nava heşt rojan jî serdan heya danî nîro dibe, di nava saziyet piştre millet û welatiyên me jî tevlî dibin. Yani ez karim bêjim rojane vekirî ji danê sibehê heya danê êvarî saet heşt yani bê navber heta navbera firavîna jî em nadin. Danê êvarî jî saet pênca de him semîner tên dayîn ji hêla mêvanên rûmetê him panêl him maseya nîqaşê wê vebe. Li kêleka van karan jî karekî hunerî dibe. Yani haziriya programekê hunerî dibe ji roja duyem di dest pê dike heya roja berî dawî jî ji ber roja yekê û herî dawî ew program tije ye. Wê roja dawî jî hinek ew spasname bên belavkirin herî sereke ku spasname bigên wan ew kesên ku ji derve bûne mêvanê me rûmetê mamoste Merwan Berekat ji Efrînê û Aşik Baravî ji Amûdê rastî me zehmetiyên kişandin ku mêvanê me rûmetê jî derbas bibana ji dervî sînor yan jî her wiha ji bajarê Şamê ji paytexta Şamê ku diwerin ew ji me bû hinekî pirsgirêk û rewşa wênî ewlehiyê nikarîbû. Mamoste Leyla Amirê em spasiyayê dikir heya saetên dawî jî bo alîkar û ser esasên derbas bi lê jî bû zehmetî. Niha nirxandinê me ji bo beşên jinê taybet li vê derê nisbeya 25% bi destên jina hatin nivisandin bi taybet bi zimanê Kurdî 45% bi zimanê Kurdî beşdarbûn jî her salî jî cudatir e. Her wiha beşên jineolojî jî bûye beşekî esasî îro beşdar bûye bi menşûratê xwe bi Akademiya a Jineolojî. Spas dikim. Nar hey nahar naramin Nahari tev negiristo can hey can emrê min Avde avde raxisto nar hey nahar naramin Avde avde raxisto can hey can emrê Nêrgiz İsmail rojnamevan û nivîskar bêguman di dewreya heştemêniya pêşengeha Şehîd Herekol ya pirtûkan beşdarbûna me wekî Afaqil Mer'a hate çêkirin. Afaqil Mer'a di sala derbasbûyî di dewreya wê ya heftemîn de em bi sê hejmara beşdar bûn. Di vê salê de em bi neh hejmara beşdar bûne. Bi rastî ev jî ji bo me wekî baskê Afaqil Mer'a cihê serfirazî û şehnaziyê yê ku em bikaribin çi bikin di riya pêşkêşkirina hejmarên xwe de zanista jinê, zanebûna jinê. jin, raman û hizra jin ji bo jiyanê, ji bo civakê, ji bo edaletê, ji bo aşîtiyê, ji bo wekheviyê ku li ser rûpelê kovarê heye em karibin ji xwendevanan re pêşkêş bikin. Bêguman wexta ku ez dibêjim xwendevan ne tenê kesê ku an jî kesa ku zanîngeh xwendibe an jî dibistan xwendibe. Gelek dayik hatin vî baskê me li vir rûniştin ji xwe li wêneyê jina temaşe kirin gelekî kêfxweş bûn. Heta ku xwendina wa jî tune. Wextê pirsa kovarê kirin çawa kovareke jin e her hejmara wêna kîja mijarê digire dest. Wextê kêfxweşiya xwe dan diyarkirin gotin vay em jin dibin xwedî nasname û bi rastî tiştekî me heye ê me yê bi navê me yê xweya me yê bêguman cihê kêfxweşiyê ye. Ev pêşengeha Şehîd Herekol divê îsal de wekî îsal li gorî sala par 111000 pirtûk sala par hatin pêşkêşkirin. Ji hemû cûreyên pirtûka ê wêjeyî, ê lêkolîn, ê polîtîk, ê çandî, ê civakî û bi hemû cûreyê zimana. Îsal hîna baştir bû. 143 hezar pirtûk hatine pêşkêşkirin. Bêguman di nav wana de kovar hem kovarê bi zimanê erebî, kovarê bi zimanê kurdî, kovarên hinek internasyonal ku bi zimanê îngilîzî ne ê biyanî ew jî hatin pêşkêşkirin. Ê rastî cudahiyekî gelekî cuda ye. Yanî cudahiyekî gelekî xweş e, gelekî erênî ye. Di heman demê de dirûşmeya ku pêşengeha Şehîd Herekol ku pê bang dike gelekî xweş e. Yanî bi xwendinê bi xwendinê em jiyanê watedar bikin, em xwedî li jiyanê derkevin bi xwendinê mana xwe li vê derê çi ye? Di vê dirûşmeya pêşengehê de bi zanebûnê civak pêş dikeve, bi zanebûnê jin ava dibe, bi zanebûnê jin hem vedigere jiyan, hem jiyan jî azad dibe, hem jiyan jî demokrat û bi edalet û wekhev dibe. Ev gelekî girîng e. Ez dikarim bêjim pêşengeha Şehîd Herekol ya heşt rojayê berdewam bike ku em di roja xwe sisiya de ne. Wekî qadekî bi rastî ku di hemû aliya de bîr û hizrên zanistî wêjeyî belav dike. Hem kuncikek baskê ê jineolojî jî heye, gelek pirtûkên şehîdan di heman demê de lêkolîn hene. Em jî wek Afaq Mer'a ku hem bi zimanê erebî em pêşkêş dikin, mijarên cûr be cûr li ser pirsgirêkên, ez nabêjim pirsgirêkên jin ji ber ne rast e wek zayend me re bêje, pirsgirêkên civakî ku em tê de pêşkêş dikin û ev jî cihê gelekî kêfxweşiyê ye. Bi rastî gog komîta amadekar delîveyekî wisa da me ku em jî baskekî me hebe û em bi hêvî ne ku hemû xwendevan, hemû kesên jin jî bikaribin mêvandariya me bikin û bên li wan her neh hejmarê me temaşe bikin wê cihê şanazî û kêfxweşiyê be. Dosta min Fato can hey can emrê.